Li Mosko danzdemîn Konferansa Rojhilata Navîn a Klûba Gotûbêjan Valday bi rê ve çû. Di konferansê de behsa rewşa Rojhilata Navîn û bandora şerê li Okranya li ser wan welatan hate kirin. Yek ji mijarên konferansê rewşa Sûrî û Rojavayê Kurdistanê bû. Serokê Enstîtuya Rojhilatnasî ya Rûsya Vîtalî Naumkîn ji Rûdawê re dibêje, divê pirsa Kurd li Rojhilata Navîn bi riya diyalog û gotûbêj û lihevkirinê were çareserkirin. Li Iraqê dibêje otonomiyek heye ji bo Kurdan, lê li welatên din li Tirkiyê, li Sûriyê, li Iraqê pirsa Kurd hîn çareser nebûye û çareserî di destê wan hikûmetan de ye. Kamiz Şeddadî hevkarê me li wê derê bû, raportek amade kir. Bi qeyrana Ukraynayê re sazûmana navneteweyî ya li dor Rojava hatî sazkirin êdî hilweşiyaye. Qeyran bandor li tevayî cîhanê kiriye, Rojhilata Navîn jî di nav de. Ev nêrîn di rûniştina pêşî ya donzdemîn Konferansa Rojhilata Navîn ya Klûba Gengeşiyana Valdayê de herî zêde derdikevin pêş. Li Moskvê înkar nakin ku bi tecridbûna li Rojavayê Rûsya bi neçarê berê xwe dide Rojhilatê û bi vê konferansê ve hewl tê dayîn ku konsepteke nû ya dirûvgirtina ewlehiyê herêmê dê çawa be û rola Rûsyayê di vê sîstemê de çi be. Bi nêrîna moderatora konferansê Rojhilata Navîn êdî ji bin bandora Rojava derketiye. Li arîşeyên li Sûriye, Iraq, Lîbya û Filistînê wek xwe dimînin û kûrahiya pirsgirêka Kurdî jî li ber çava ye. Lewma jî pêdivî bi gengeşîkirina sîstemeke nû ya ewlekariyê herêmê heye. Sîstema ewlekariyê di nava dewletan de çêdibe. Kurd ne dewlet in. Lê bi nerîna min pirsa Kurd divê bê çareserkirin, bi riya gengeşekirin û lihevhatinê. Di serî de divê dewletên ku Kurd lê dijîn an jî çar dewlet li hev bên. Rast e li aliyekî wan otonomiya Kurdan heye, li Iraqê, Kurdistana Iraqê. Lê li dewletên din otonomiya Kurdan tune ye. Lewma jî çareserî di destê hikûmetan de ye. Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyê jî di nav de ji 18 welatan dora 50 şareza pêgeha welatên xwe li ser rewşa nû ya navneteweyê pêşkêşî konferansê dikin. Ji Kurdistanê siyasetzan Doktor Muhammed Îhsan beşdarî lê dike. Mosko divê nizameke alemî hebe, ew ji dengekî bilind li ser hebit, bes beşdarbiya nizama Şerqil Ewsatiyeke xwe bit. Bo çûna me şexsî heger tu behsê nizameke emnî dikî li navça Şerqil Ewsat li Middle East, bîdûn hela kêşên kurdî an heke kêşên Kurdistaniya neyêne helkirin her çar parçeyên Kurdistanê ne li parçekê. Her çar parçeyên Kurdistanê te dewrekî emnî, menzûmeyekî, securityyekî regional temamen nabê. Konferans dê du rojan berdewam bike. Di rûniştinên din de mijarên wek meylên sereke yên enerjiyê, OPEC Plus û rola Rûsyeyê, reformkirina bazarê cîhanê her wiha pêşîneyên siyaseta derve yên welatên girîng ên Rojhilata Navîn bêne gengeşîkirin. Kamşedadê Rûdaw, Moskow.